Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Mîtolojiya xwişk û bira Romulus û Romus ên ji Dêlegurê bûyî û Roma avakirî, çîrokbêjiyeke gele ji bo avakirina gelek deveran tê gotin. Ji bo kovîtiya çavkaniyê û dawerivandina wê di parzûnkekê de îfadeyeke balkêş e. Piştî şikestina Troyayê, şaristaniya Romayê ji aliyê yek ji hevalên Parîsên şer Aînaîs ve tê avakirin. Çîroka vê bûyerê bi awayekî mîtolojîk karakterê wê yê Anatolyayê nîşan dide û ji vî alî ve têra xwe kêrhatiye û mirov dikare jê hîn bibe. Nêzîkbûna me bi awayekî destanwarî îfade dike. Çîroka avakirinê ya qralên Rehib li derdora salên 700î berî Zayînê li gorî tevahiya damezrandina bajarên şaristaniyê yên sereke li cih e. Li hawîrdora wê gelek çîrokên şerên qebîleyan hene ku ev jî di damezrandina bajaran de têkiliya dewletbûn Çînê zelal dike û tê fêmkirin. Şer û xwelhevrakişandina Etrus û Latînoyan dîsa di gelek damezrandinên mînak de tê dîtin ku ev yek jî ji nakokiya navbera çanda neolotîk û çandên şaristaniyê yên xerîb têne hesibandin pêk tê. Di mezinbûn û bilindbûnê de şansê Romayê hebû ku li nîvgiravê bû, di xeleka şaristaniyan de li serê dawî yê rojava cih digirt û li bakur hêzeke şaristaniyê ya çavkaniya xwe parzemîna Ewropayê be tune bû. Tehlûke ji du aliyan ve dikarîbû bihata, ji şaristaniya navend Atîna ya li nîvgirava Grek û ji koloniya herî bihêz a bakurê Afrîkayê ya Fenîkiyan ku ew jî Kartaca ya gihîştibû şaristaniya bajêr a serbixwe. Ji ber ku şaristaniya Yewnan nikarîbû ji serdema pêşdebirina koloniyan bibihure, ji ber ku ji rojhilat timî zexta Persan his dikir, ji ber hevrikiya zêde ya di navbera bajaran de dikir û nedikir rê nedida bi împaratorî yan jî qraliyeteke navendî, ji ber ku di demeke kin de ket bin serweriya qraliyeta Makedon, diyar dibû ku wê ji bo Romayê nebe çavkaniya tehlûkeyekê. Dibe ku Kartaca hevrikekî hînê ciddî bû. Ji ber ku nêzî hevdu bûn, li heman deveran belav dibûn û li gorî karakterê şaristaniyê wan timî li pey hukimraniyê dibezîn û vê yekê jî nêz an jî dûr wê wan bianiya beramberî hevdu. Şerê ji sedsalekî zêdetir di dawiya dawî de benda herî mezin a li pêşiya serketina Romayê ji holê radikir. Skender berî bi demeke kurt bimre hedefa xwe weke Roma destnîşan kiribû û ev jî dikarîbû bibe tehlûke û gefxwarineke ji dil. Lê ji xwe nîvgirava Yunan serweriya wî bi navê Xweda Qral qebûl dikir. Lê mirina zû ya Skender şansekî din ê mezin ê Romayê ye. Împaratoriya Skender a li şûna Împaratoriya Romayê bihata damezrandin, bi hêsayî dikarîbû bibûya hêza herî mezin a dinyayê. Li cem Skender qabiliyeteke gelekî mezin hebû. Piştre ango piştî şerê dawî yê Kartacayê di salên 150 berî Zayînê de bi tevahî şaristaniyên berê û dinya çanda neolotîk li ber çavbirçîtiya Romayê li fethê vekirîbû. Ji bilî Împaratoriya Îranê ya ji xanedanên Part û paşê Sasanî. Gavavêtina Romayê ya Komarê di sala 580 berî Zayînê de mîna dewama bisazîbûna demokrasiya Atînayê xuya dike. Di vê de bi qasî hebûna bingehekî xurt ê çandî, para arîstokrasiyeke bihêz jî girîng e. Her wiha di bihurandina ezmûna berê ya qraliyetê de dibe ku mîna Spartaya li beramberî Atînayê roleke pêşxistinê bi cih neanîbe. Qraliyet bi giştî muhafazakar in û firsendê nadin ku arîstokrasî li dora wan cih bibîne. Weke cumhuriyet bajarê Romayê gelê xwe zêde serwext kiriye û di warê berjewendiyên wan de jî bi îrade kiriye. Avahiya ji du meclîsan a ji bo arîstokratan û welatiyên ji rêzê, konsultî, pêşketina dadgeriyê weke saziyeke cihê û bi sazîbûna hêzên parastina bajêr nîşan didin ku Cumhuriyeta Romayê li gorî demokrasiya amator a Atînayê têra xwe profesyonel e û bi cihbûyî ye. Rêveberiya Cumhuriyetê yek ji çavkaniya bingehîn a pêşketina hunerê polîtîkayê ye. Ev rewş di heman demê de tayê di navbera polîtîka û hiqûqê de nîşan dide, ango hiqûq bi sazî bûye, ji lewra ev mînakeke orjînal a dîrokê ye ku nîşan dide hiqûq polîtîkayek e ku mirovan li ser li hev kiriye. Bi Cumhuriyetê Roma di nava xwe de dibe xwedî pêşketineke bi heybet a çandî û li derve jî dibe xwediyê fethên mezin. Mirov dikare bibêje şaristaniya Romayê bi Cumhuriyetê gihîştiye sînorên xwe yên xwezayî. Çîroka gavavêtina ji Cumhuriyetê ber bi împaratoriyê ve ya rastî mikurhatina li şer û tehlûkeyên derve û hundir ên mezin e. Pevçûna Julius Caesar û hevrikên wî, nakokiya di navbera pleb û arîstokrasiyê navenda Roma û hawîrdora wê de nîşan dide. Brutus ji bo îxaneta xwe veşêre weke bahane îdia dike ku şerefa mezin a Romayê ji bo derve tê fedakirin. Bi vê îdiayê xwestiye xwe mafdar nîşan bide. Ji mer ku pleb pişta Sezar digirin û nûnerên neqane yên arîstokrasiyê di nava bêbextiyê de cih digirin û li eyaletan piştgiriya zêde ya ji bo Julius Sezar wer xuyaye vî hukmî piştrast dikin. Li derve serhildan dewam dikin û Îranî jî heta Firatê hatine. Seferên Sezar ên Galya, Brîtanya û Germanyayê, serhildanên li Anatolyayê, kesê sêyemîn, Crassus, di şerê bi Îranê re serî wî hat jêkirin, li rojhilatê Derya Spî serhildana Cihûyan, şerên bi dawî nabin ên li nîvgirava Yunan û Balkanan, êrîşên Hûn, Skît û Gotan ên dest pê kirine û hema dibêjin em tên, li herî başûr seferên xenîmetê yên qebîleyên Ereban, Li Misrê bermahiyên qraliyetê yên hebûna xwe hînê bi xurtî dewam dikin, meznahiya tehlûke û gefxwarinê nîşan didin. Diyar bû ku guftûgoyên bêdawî yên Senatoya Cumhuriyetê, xwelhevrakişandina hizbên hevrek ji bo namzetên konsulan û rewşa gel a polîtîk a hînî xenîmetên derve bûyî, di têkoşîna li dijî tehlûkeyên derve û rewşên bilez ên hewceyî biryardanê rejîma Cumhuriyetê tengav dikin. Ji Cumhuriyetê gavavêtina împaratoriyê li serê dema mîladê rast ê. Sembolê vê yekê Augustos di bingehê polîtîkayên wî de şert û mercên me jimartin hene. Ya ku şert ferz kirin ew bû ku li hundir aramî û li derve jî polîtîkayên ewlehiyê bûn. Serdema aştiya Romayê ya muhteşem heta salên 250 piştî zayînê bi saya van polîtîkayan bû. Tê zanîn ku li ser hîmê van nîzam û sererastkirinan dimeşiya. Senato bi temamî ji hêzê hatiye kirin û ketiye rola meclîseke şêwirmendan, li şûna hilbijartinê serê saziyan bi wezîfedarkirinê tê destnîşankirin û rêvebirin, gel rojên xwe bi kêf û şahiyan dibihurîne, li derve jî eskergehên ewlekariyê yên bi hêz têne avakirin, bi bircan kelehên qehîm têne lêkirin û gav davêjin şerên parastinê. Her çend ji aliyên me jimartin hemûyan êrîş hatibin kirin jî bi temamî seferên êrîşê bi armanca parastinê ne. Ji vir û pê de em xwediyê lîsteyeke împaratorên navdar in. Lîsteyên kesên nîvmirov û nîvxuda ne. Ya balkêş jî ew e ku împaratorên Romayê bi xwe jî roj bi roj pê dihesin ku panteona xudayên klasîk bê mane ye. Pêşiya xwe baş didîtin ku wê bi maskeya van xudayan nikaribin hebûna xwe bi awayekî rewa dewam bikin. Împaratoriya bi pir seriyan dihat meşandin û aloziya mezin a piştî salên 250 piştî zayînê îşaretên dabeşbûnê didan. Qralîçeya navdar a Palmîrayê, Zenûbayê jî li Misir, Sûrî, Anatolya û Iraqê ji bo xwe li pey avakirina împaratoriyekê bû. Navên deverên min jimartin wê demê tune ne lê ji bo were fêmkirim bikar tînim. Çîroka wê ya xembar mîna klasîkeke Romayê ye. Li rojhilat damezrînerê xanedaniya Sasanî ya nû Erdeşîrê Yekemîn û hemtayê Augustos Împarator Şahpûrê Yekemîn li pey hev artêşên Romayê şikandin. Tê zanîn ku Sasanî heta bi rojhilatê Derya Spî û Torosan çûbûn. Di vê navberê de bajarê eskergehê yê navdar Zeugma yê li nêzî Firat û Bîrecûkê di salê 256 an piştî zayînê de bi awayekî ku careke din bi ser xwe ve neyê ket bin erdê. Di navbera împaratoriyên Îranê, Sasanî û Partan û Împaratoriya Romayê de nexasim Mezopotamyaya cor bi temamî bûbû devereke şer û destguhertina deveran. Ev erdên pîroz ên lê şaristaniyên pêşî yên bajaran derketin û şoreşa neolotîk lê pêk hat, bûbû qutbekî berevajî mantiqê diyalektîka xwe, ew erdên jê şaristanî derketibûn, bûbûn erdên şer û pevçûnê. Ev erdên ku piştî Ûrartûyan bi ti awayî nikarîbûn nîzamekî xwe yê navendî çêkin, heta roja me ya îro ji aliyê hêzên şaristaniyê yên din ve hatin dagirkirin, îlhaqkirin û weke rejîmên mitingehê hatin rêvebirin ku ev yek ji bûyerên herî trajîk ên dîrokê ne. Mîna jin dayikê ye ku çawa şoreşa çandê ya herî mezin afirand û paşê bû hebûneke ku herî zêde hat binpêkirin. Artêşên Romayê dîsa jî bi êrîşên dijber heta peravên Dîcleyê diçûn. Împaratorê navdar Jalînus ku mîna teqlîda Skender bike tev digeriya, sala 365 an piştî zayînê li peravên Dîcleyê di şerê herî dawî yê mezin de bi awayekî trajîk mir û bi vê îdî serdema Împaratoriya Mezin a Romayê jî bi dawî dibû. Şerên li Rojhilat û parzemîna Ewropayê nîşan didan ku êdî nabe împaratorî ji Romayê were rêvebirin. Wexta împaratorê navdar Dîklatîonus. Di sala 306 an piştî zayînê de mir, li serê împaratoriyê di heman demê de şeş împarator hebûn. Yê karîbû xwe ji nav wan derxîne û derkeve pêş Konstantînê Yekemîn di sala 312 an piştî zayînê de dînê împaratoriyê, di sala 325 an de jî paytexta wê guherand. Piştî împaratorê dawî Julianus ê ji silaleya Konstantîn bi awayekî fermî di sala 395 an de parçebûnê dest pê kir. Împaratorên Romaya Rojava êdî bûbûn pêlîstokên şefên êrîşkar ên Gotan. Serekê Hûnan Atîlla jî bixwesta dikarîbû di sala 451ê de Roma bigirta. Di sala 476 an de bi destê qiralê Gotan Odoakr Împaratoriya Roma ya yekemîn dawî lê hat. Çanda wê demeke dirêj di binê axê de li benda derketina xwe ma lê nemir. Romaya duyemîn ango çîroka Bîzansê hînê tepisokî û teqlîdker demeke dirêj hebûna xwe dewam kir. Hem rojhilat û hem jî rojava teqlîd dikir, nikarîbû sentezekê çêke ango împaratoriyeke berdar nebû. Ji bo deverên berê yên împaratoriyê di destê xwe de bigire, hewldanên mezin ên Justinian piştî zayînê 527-565 her çend bi tesîr bûn jî dîsa eyalet hêdî hêdî ji dest çûn. Bîzans xwe weke Romaya duyemîn bi nav dike. Konstantînopolîs ji bo bibe Romaya duyemîn xwe zêde mezin dikir ango ev îdeya wê li cih nîne. Li ser deverên berê yên Romayê xwe dubare kiriye û ji vê wêdetir tiştekî din nekiriye. Rengê wê yê xristiyantiyê jî dabaşeke din e. Divê mirov cihê li ser raweste. Piştre Osmanî û heta Slavên Rûsyayê ên navend Moskow gelekî hez dikin ku xwe weke serdema Roma ya sêyemîn bi nav bikin. Weke çanda îdeolojîk xristiyantî û pê re îslam îdeya wan a di warê Roma ya sêyemîn de welê îdeyeke tewş nîne. Dem û çandên cihê tevlî hev têne kirin û bi vî awayî rê li ber aloziyeke mezin a maneyê vedibe. Ez ê di beşê piştî vê de têgînên bi pirsgirêk ên weke şaristaniya Mûsevî, Xrîstiyanî û Îslamî bigirim dest û hewl bidim şîrove bikim. Li ser bîranîna Romayê ji Ingilistanê heta Derya Reş gelek împaratoriyên nû zêde bûn. Bi Romayê re pûtperestî jî hilweşiya lê ji bo şoreşeke nû ya dînî valatiyeke mezin çêkir. Mîtolojî û pûtperestiya Ewropayê li hemberî ya Romayê bejinbihustî bû. Ji xwe pûtperestiya dînî fermî yê Romayê bû û pê re hilweşiya. Diyar bû wê weke îdeolojî Ewropayê têr neke. Her çiqas hewcedariya serdemê bi şoreşên madî, polîtîk û ekonomîk hebû, ew qasî jî bi şoreşên dînî û manewî hebû. Ez berî ku behsa mane û derketina şoreşên xrîstiyantî û piştre îslamê bikim, ez ê hewl bidim bîlançoya madî û çandî ya Romayê bi xetên stûr rave bikim. Li deverên şaristaniyê yên herî mezin ên dinyayê ku têne zanîn, bazirganî, pîşesazî, maden û cotkarî di bin banê împaratoriyê de hînê mezintir bûye. Gotina rê hemû diçin Romayê berê çavkaniyên aboriyê diyar dike. Dinyayê Roma xwedî dikir. Bi vê kurtêlxuriya mezin di serî de Roma bajarên bi heybet hatin avakirin. Bajarên dema Helenîstîk hatin parastin û hatin mezinkirin pêşde birin. Piştî Romayê Antakya, Skenderiya, Bergama, Palmîra, Samosat, Edessa, Amîd, Erzenî, Rûm, Neo Kayser û Qeyseriya, Tarsus, Trapesus û hînê gelek bajarên din ên Helenîstîk weke stêrkên rojhilat bûn. Li Ewropayê di serî de Parîs, em dibînin hîmên pêşî yên bajarên nû yên dinyayê têne danîn ango urûkên nû derdikevin hiltên. Mîmariya wan heman mîmariya bajarên Yewnan bû, lê hînê mezin û hînê bi heybet bû. Dîsa kêmberên avê yên muhteşem, çerx û cihok gelekî pêşketibûn. Tevn û nîzama rêyan bi awayekî nehatibe dîtin hatibû danîn. Ewlekarî temam bû. Bi rastî Pax Romano hebû. Amûrên mîmariyê û yên madenkariyê pêş ketibûn. Di warê kanên keviran û neqirandina wan de mirov dikare bi Misra berê re bide ber hevdu û qiyas bike. Rûkêşkirina zirxê madenî û sîleh çêkirin, bi awayekî xwezayî pîşeyên herî pêşketî bûn. Bazirganî bi temamî bi sazî bûbû. Li gorî çanda Yunan bûbû xwedî paye û li rewacê bû. Bazirganên navdar hebûn. Di bazirganiyê de demeke welê ye ku gavên girîng têne avêtin. Di dîrokê de hiqûq belkî cara pêşî ev qasî pêş ketiye û bi sazî bûye. Navlêkirinên hiqûqê ew çend hostayane bûn ji bo îro jî hînê nimûne ne. Encama xwezayî ya hiqûqê saziya welatîbûneke bi hêz e. Welatîbûna Romayê cihêwaziyeke mezin bû. Li tevahiya dinyayê bazirgan û arîstokratan dixwest mîna Romayiyan bijîn û ev weke cihêwazbûnekê didîtin. Mîna jiyana modernîteya kapîtalîst a di roja me ya îro de şêwazê jiyana Romayê jî weke şewbekê belav dibû. Belkî jî bandora modekariya Îtalyayê li tevahiya dinyayê ji vê rêûresmê tê. Spor gelekî bi awayekî hov dihat kirin. Şerên gladyatoran, şerê bi şêran re û êsîrên zindî yên li arenayan davêtin ber şêrên birçî gelekî hov bûn. Gel hînî van şahiyên hovane dikirin û bi vî awayî ew ji exlaq dikirin. Panteon û perestgehên li ser navê xwedayan hatine avakirin jî di demên dawî de girîngiya wan gelekî kêm dibe. Teolojiya Romayê bi tenê navên teolojiya Yunan guhertibû û qebûl kiribû. Vergilius, destana Troya ya Homeros ji xwe re kir mînak û destana damezrandina Romayê Aeneis nivîsand. Wêjeya Yewnan jî di navê de bi tevayî hêmanên çandê bi tenê kirin latînî û bi vî awayî hatin qebûlkirin. Nivîsandina şano, dîrok û felsefeyê jî di navê de dîsa jî gelek berhemên girîng derketin holê. Xîtabkirin hunerekî xurt bû. Romayî di heman demê de uslûbeke axaftinê bû. Tevî ku di kincan û lixwekirinê de bandoreke hûr û kûr a rojhilat hebû jî gelekî xweser bûbû. Latînî hêdî hêdî li şûna grekî weke zimanekî standard di dîplomasî û qada navnetewî de tê bikaranîn û dibe zimanê fermî. Di wendabûna klasîkên Yunan de bandora wergerên bi latînî gelekî heye. Polîtîka di vê demê de bûye mîna hunerekî. Em wexta ku çanda Roma û Atînayê bidin ber hev û qiyas bikin, em ê bi hêsayî bibînin ku aliyê îdeolojîk yê çanda Atînayê girantir e, li hemberî vê jî aliyê maddî ango polîtîk yê çanda Romayê girantir e, lê girîng e ku mirov bibîne her du çand yekpare ne. Mîna ku berhemên hîmdanîna çandî ya Atînayê berê pêşî Skender û qraliyetên piştî wî û paşê jî Romayiyan berhev kirine. Bêyî ku mirov çanda Atînayê bifikire, nikare Romayê di hişê xwe de çêke û bihûne. Ji xwe xuya ye hîç nikare vê yekê weke împaratoriyeke dinyayê bihizire. Lê ya hînê girîngtir ew e ku ev her du çand di pêşketina çanda rojhilat de qonaxa dawîn e. Weke tê zanîn Atîna û Romayê çand û împaratoriyeke orjîn neafirandine. Her duyan jî çavkaniyên çanda rojhilat li gorî şert û mercên xwecihî û xwemalî di asteke jor de sentez û bi encam kirine. Ewropayê jî bi çavkaniyên van çandan bi senteza Roma û Atînayê ve bi hev ve kirin û di şoreşa xwe ya mezin a çandê de bi ser ket. Li derveyî dergûşa mezin a Rojhilat, Mezopotamya û Misrê mirov nikare li çandeke Ewropayê bifikire. Di aliyê madî de jî bûyerên dîrokî yekpare ne. Çêbûn û zêdebûna bajaran bi Ûrûkê dest pê kir û weke xelekên zincîrekê bi hev ve girêdayî ne. Me dît ku hema hema her şaristaniyek Ûrûkeke xwe heye. Ev xisûseke xweber nîne, diyalektîka bajaran e. Di derketin û belavbûna neolotîkê de jî heman bûyera diyalektîkî derketibû pêşberî me. Em di vê nirxandin û tomarkirina xwe ya li ser belavbûna şaristaniyan de dibînin ku em nikarin maneyê bidin bûyerên civakî yên ji zemînên dîrokî û mekanî qut in. Fetihkirina dinya me ji aliyê sîstemên şaristaniyan ve bi giranî bi şaristaniya Romayê temam bûye. Ji xwe ji nû ve li fetihkirina deverên berê vegeriyane û xwe bi awayekî bêber dubare dikin. Di navbera şaristaniyan de fetihkirin a rastî xwedî karakterê desteserkirin û talanê ye. Ji ber ku karakterê şaristaniyan wek hev in. Ji ber ku şaristanî hemû jî li pey kurtêlên ketine ser hev in û dixwazin wan bi talanê bikin milkê xwe. Ez wexta dibêjim kurtêlên ketine ser hev, mebesta min ji vê têgînê hatina ji milk e. Çi milkê taybet dibe, çi jî yê dewletê be. Piştî nanozikiya mirovên li nava zeviyan têne xebitandin bi tevahî nirx û buhayên têne berhevkirin kurtêl têne hesibandin. Ji lewra belavbûna di encama şeran û destguhertina deveran de pêk tê, nirxên nû bi xwe re peyda nakin, tenê nirxan têk dibin û hildiweşînin. Em wexta vedigerin li pey xwe dinêrin, pêvajoya bi Asûran dest pê kiriye, em dibînin ku bi desteserkirina nirxên şaristaniyên berî xwe, xwe ji yên beriya xwe cihêwaz kiriye. Împaratorên Asûran ên bi hovîtî şaristaniyên Hîtît, Hûrî, Fenîke û Misrê zevt kirin, bi lêkirina birc û kelehan ji serê mirovan pesnê xwe dan û ya esas bi vê yekê li rastiyekê eşkere mikur hatin ku ew jî ev bû, Şerên şaristaniyan hovîtî ne. Hegel heman mantiq bi gotina selexaneyên dîrokê bi nav kiribû. Ji ber ku wexta mesele destguhertina milk û kurtêlxwiriyê be, mimkun nîne ev yek bi awayekî din pêk bê. Li aliyekî civakeke jiyana wê bi temamî girêdayî çanda şaristaniyê, li aliyê din jî civakeke şareza ya din ku dixwaze wê desteser bike heye. Eger yek a din ji tevahî nirxên wê yên madî û manewî qut bike, digihîje armanca xwe. Ango ji yekê ji wan re ji bilî tunebûnê tu rêya din namîne. Ji xwe teslîm bibe jî wê beşê civakê yê herî hoste û kêrhatî ji tunebûnê xilas nebe. Erê, teslîm bibin jî weke rêzikekê zarok û jinê bêne desteserkirin û mêrên gihîştî jî wê bêne kuştin. Ji xwe ya trajîk ev e. Rewşenbîrên Yewnan ev xisûs baş ji hev derxistine û çîrokên herî trajîk ên serdemê yên klasîk nivîsandine. Destanên Sumeran jî heman çîrokên trajîk in. Lorîka mirinê ji bo Nîpûrê û destana lanetkirina Agadayê mîna ku ji Baxdaya îro xeberê bide. Împaratoriya Persan jî xwedî heman nav û dengî ye. Nemaze rênedana ji bo pêşketina peravên Egeyê bi awayekî serbixwe yek ji trajediyên dîrokî ye. Piştre Skender heman mantiqê şaristaniyê mîna gundorekî di ser moriyan re derbas bibe bi kar aniye. Xwedatî, qraliyet her tim ji bo mirovan mîna moriyan bipelixîne navnîşanek e. Hin bûyerên bi vî rengî dibe ku di egoya hin mirovan de bi cîh bin. Ya Romayê di vî warî de kir, belkî ev mantiq bi tenê gîhan xisleteke herî bi huner û hostatiyê. Her tim di ber singê xwe de rûniştin. Vî mantiqî bi awayekî bêber her xwe dugêsînî kir. Hovîtiyên destguhertinê xwediyên berê yên tevî xizmetkarên xwe hatin tinekirin an jî mîna êsîrên kêrhatî hatin bikaranîn, ma ev çalakî guvaştina wijdanê mirovatiyê nîne, çi ye? Wexta ku dînên yekxwedayî bêne lêkolîn wê were dîtin ku bi zîhniyet û pratîkeke nû li ber rejîmên şaristaniyê yên bi pûtperestî û pirxwedayetiyê wek hev dihatin dîtin rabûne ku ev yek di dîrokê de yek ji pêşketinên herî manedar e. Her çiqas belavbûna hin şaristaniyan li ser hîmê van dînan dewam kir jî diyar e em bi bûyerên nû yên dîrokî re rû bi rû ne. Em ê di bin sernavekî cuda de van gavavêtinên nû şîrove bikin. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.